Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Çirayên rêya dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me ye emîn tercuma Riyadussalihîn 70. Nivîskar Îmam En-Newewî, tercume Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî rehma Xwedê li miriyên me û we teva be. Xwişk û birayên delal, li behsa me ya ji beriya vê de me em ser çi disekiniyayî? Ser qenciya li jina. Yanî mêr qenciyê li jina bikin, xweş wa hebin, qedrê wa bigirin, dilê wa neşkênin, wa neêşînin. Derheqê vê de bî tewsiyên Rebbil Alemîn ayeta Quranê û yên Pêxemberê Xwedê eleyhî selatu weselam em gihabî hedîsa 279ê. Behsa me xilas nebibî em ê dewama vê behsê bikî hedîsa 279ê. Ve en Muawiyete bnî Heydete qale, Qultu ya Resûlallah ma heqqu zewceti ehedîna eleyhî? Ji Muawiyê kurê Heyde, Xwedê jî razî be sehabiyê Pêxemberê Xwedê ye, ji wî hatiye neqilkirin, dibêje min got, Ya Resûlê Xwedê, ey Qasidê Xwedê, ma heqqu zewceti ehedîna eleyhî? Heqê jinikî ya me li ser me çi ye? Jina yek ji me heqê wê li ser li ser me çi ye? Yanî heqê jina stoyê mêran de çi ye? Qale, Pêxemberê Xwedê Hûlî got, En tut'ima îza en tut'imeha îza ta'imte we teksuweha îza ikteseyte we la tadribil wechhe we la tuqebbih we la tehcur îlla fil beyt. En tut'imeha îza ta'imte. Tu çi xwarinê bixwî wê xwarinê tu bidî jina xwe jî. Tu çi bixwî tu bidî wê jî. We teksuha îza ikteseyte. Te wextê ku te cil wergirtiye, te cilê ji xwe re kiriye, te çi cilê wergirî, divê tu wê jina jina xwe re jî bikirî yanî. Yanî ço te wextê te cil ji xwe re kiriye, te gura munasibê gura wê divê tu cila ji wê re jî bikirî. Tu çi wergirî divê tu ji wê re jî bikirî. Wê ji xwe kêm nehêlî. Wela tadrîbil wechhe, divê tu dênenî rûyê wê. Divê tu dênenî rûyê wê wela tuqebbih. Yanî tu teqbîha wê nekî, tu heqareta wê nekî, tu tiştê neqeş nedî rûyê wê. Nebijî tu hûlî filan welî tu kêm nêyexî. Wela tehcur îlla fil beytî, tu men'a xwe jî nekî. Tu xwe jî nexeyîdînî, ji derva tu xwe jî nexeyîdînî. Nav malê de mesela tu narazîtiya xwe û nerazîtiya xwe tu Dikarî şanî wê bidî. Mesela tiştê we heşku ji hedîsê ji beriya Nuh û me xwendî, tiştê ke ne baş kir, ne qenc kir, yanî şerefa te pî bişkê, îtibara te pî bişkê, rûyê te pî biqermiçê te kir, dikarî şîreta lî bikî û dikarî piçkê yanî yanî tu narazîtiya xwe pê bidî pê bidî hiskirin, pê bidî zanîn, lê belê vê ji derva neke. Yanî ji derva Vê yanî ji derva kifş neke vê meselê. Yanî nov malê te dikarî mesela em jî cih nivînê xwe bi jê cuda bikî, te tewr û hereketa xwe ya nerazîbîna xwe şanî bidî lê belê bila xelpê nezan bin. Bila xelpê nezan bin yanî ji derva wê neşkêne. Heqê jinê stoya ew de ev e. Belê. Ve hedîsun hesenun hedîsun hesenun rewahu Ebû Dawud. Ev hedîsa Ebû Dawud neqil kiriye, bêje hedîsek hesen e. Yanî ne zeîf e. Ne zeîf e, nêzîkî sehîh ye. Hedîsa 280yê. Ve an Ebî Hureyrete qal, Ji Ebû Hureyre hate neqilkirin Xwedê jî rast be dibêje, Qale Resûlullahî sallallahu aleyhî ve selleme, dibêje Pêxemberê Xwedê aleyhî selam gotiye, Ekmelul mu'minîne îmanen ehsenuhum xuluqen, Kamiltirê mu'mina ji cihet îmanê ve, yanî ew mu'minê îmana wa, îmana wî herî herî kamiltir, ji hemî kesê kamiltir ew ê ku exlaqê wî herî herî spehî ye. Çiqa exlaqê wî spehî be, ewqa îmana wî kamil e. Ha. Ekmelul mu'minîne îmanen, ew mu'minên ku îmana wa, îmana wî herî kamil kî ye? Ehsenuhum xuluqen, ew ê ku exlaqê wî. Herî spehî ye. Ve xiyarukum xiyarukum li nîsaikum. Qencên hewe ew ê ku qenctirên hewe ne li derheqê jinê xwe de, himberî jinê xwe. Kî ji hemiya qenctir be, qenctirê hewe ew in. Rewahu Tirmizî ve qale hedîsun hesenun sehîh. Ev hedîsa he Tirmizî neqil kiriye, cih dayê kitêba xwe de, gote hedîsa hedîsê hesen e û sehîh e. Yanî bi senedke senedeke xwe re hesen e, bi senedeke ya diva sehîh e. Yanî derheqê yanî hukm dide li heqê hedîsê de ku çawa ne ew qalîta wê çi ye, sihet dereca siheta wê çi ye wê dibîje Tirmizî. Belê. Belê em guhayê hedîsa 281-ê. Ve an Îyas ibn Abdillah ibn Ebî Zi'ab qale, qale Resûlullahî sallallahu aleyhi ve selleme, La tadribû îma'Allahî la tadribû îma'Allah. Ev hedîsa he hûlê hate neqilkirin, dibêje ya Îyasê kurê Ebdullahê kurê Ebî Zuab hate neqilkirin, dibêje Pêxemberê Xwedê got, La tadribûnî îma'Allahî. Dê nenin ebdên Xwedê ku jinên hewa ne. Îma'ullah yanî ew yanî îma mana cariye ye. Yanî ebd mana kûle ye. Yanî îma'ullah yanî ebdên Xwedê. Yanî behsa jina dibêje dê nenin ebdên Xwedê. Ew jî ebdên Xwedê ne dê nenin wa. فجاء عمر رضي الله عنه إلى رسول الله فقال ذئرن النساء على أزواجهن. Beco xwedê got dê nenin jino ti kesê êdî destê xwe jino hilnanî, destê xwe jino hilnanî yanî neqencî jî bikiran êdî destê xwe lê hilnatanî. Piştî midetikê Îmamê Umer hat cem Pêxemberê Xwedê got ya Resûlê Xwedê bi Xwedê jin me gurxweş bîn, jin yanî şîkayet zêde bî û êdî kes nigot tiştê bîje jina xwe wey vî zemanê me mesela bîje em bîje Îstanbul Sözleşmesi bilme em za çi tişt tiştê welî çêdibin veca malê me lazim e edalet hebe ne ku bîje hema yanî mû ne terafê jina bigire ne terafê mêra bigire got te hûlî do ew ê çêkir lê belê êdî jin em niko yanî muamelê em niko bo re biborînî yanî li me gurxweş bîn ew ê dibîn welî şikayet zêde bî feqale zeîrne zeîrne nîsau ala ezwacihinne ferexxese fî darbihinne Pêxemberê Xwedê aleyhi selam weke gura ayeta Quranê tê me ew şîrove kir ku çawa mesela şîreta lê bike piştî hingê narazîtiya xwe şanî bide piştî hingê heger dîsa neha ser rê dîsa em bijî şerefa mêrê xwe şikênand û Îtibara wî şikênan, tiştên neqencî kirin, nebaşî kirin, lazim e bitirsîne. Ha, bijo Pêxemberê Xwedê izna vî qasê dîsa da ku hûn karî wa bitirs, ek ew ê welê ku li hewa gurxweş be û neheqiyê li hewa bike hûn karî wa bitirsînî, xem nake. Belê, Fe'etafe bi alî Resûlillah nîsa'un kethîrûne yeşkûne ezwacehunne vêca vêca hin vêca vê halê jin hatin cem jinên pêxemberê Xwedê gotin mêrê me ji me re ne baş in dîsa vêca jina şîkayet kir pêxemberê Xwedê ma re ma heyrî yanî bîjin kê yê de bîjin jina re baş bin mêr jin em bîjî gur xweş bin bîjin mêra hûn korî xefîf ciza bikî Ew ê di gor xweş bin. Welhasil, feqale Resûlullah sallallahu aleyhi ve selleme, Bijo Pêxemberê Xwedê hûrî got, Leqed etafe bi alî Muhemmedin nîsa'un kethîrûne, Bijo ji mêra re got, Gelek jin tên cem kilfetên me û mala me yanî şikayeta halê xwe dikin, hûn ji we re nebaşî. Yeşkûne ezwacehunne, şikayeta mêrê xwe dikin. Leyse ulaike bi xiyarîkum, ez ji hewe re dibêjim, Ew kesê ku jina xwe re ne baş be, ew ew ne qenc e. Ew ne qencê hewe ye. Ew ewî qenc nabînim. Ew ê ku jina xwe re ne baş be, ewî qenc nabînim. Ew ne qenc e. Nav hewe de ew ne qenc e. Hoş jinê xwe hebin. Qedrê jinê xwe bigirin û dilê jinê xwe neşkênin. Ez ev qasê dibêjim. Pêxemberê Xwedê hûrî nuqte danî. Rewahu Ebu Dawud bi îsnadin sehîhin. Ev hedîsa he Ebu Dawud neqil kiriye bi îsnadek, bi senedek sehîh. Seneda wê jî sehîh e. Hedîsa 282. Ve an Abdullah ibn Amr ibn el-As radiyallahu anhuma. Ebdullahê kurê Emrê kurê As hatiye neqilkirin, Xwedê jî razî be, Xwedê şûyî bavê wî razî be, dibêje, Enne Resûlallahî sallallahu aleyhi ve selleme qal, dibêje Pêxemberê Xwedê aleyhi salatu selam hûlî got, Eddunya meta'un ve xeyru meta'iha el-mer'etu s-salihe. Dinya mal û milk e û nî'met e. Ev dinya he yanî Îbaretê çi ye? Mal û mal û milk e û Xwedê xistiye bin emrê ma de, Xwedê ev yanî weke nî'metê daye ma, dinya nî'met e. Lê belê we xeyru metaiha el mer'etu salîhetu. Vêca qençtirê, girîngtirê û girantirê nî'metên dinyayê jina salîhe ye. Jina salîhe ye, jina salih, jina baş, jina qenc. Belê jina dîndar û jina jina mala xwe, jina malê, jina xwe yê mala xwe, yanî xwe li mala xwe bike xweyî, xwe li mêrê xwe bike xweyî, xwe li zarokê xwe bike xweyî. Ha, vêca xêrtirê, qençtirê, mestirê, mezintirê nîmetên Xwedê jina salîhe ye, jina salih e. Rewahu Muslim. Ev hedîse Muslim neqil kiriye. Belê, em hatî serê bendik nû dibêje vêjo ev hel evo ji bendo bûrî ev behso bûrî derheqê tawsiya li mêra ji bo jina de bî. Vêjo ev he babu heqi zewce alel mer'etî ka heqê mêrik li ser jinê jinkê çi ye? Yanî heqê mêra li ser jina çi ye? Ev jî behsa wê de. Qale Allahu Teala, Rebbil Alemîn Celle Celaluhu lî gotiye, wey her wextê, dîsa Îmame Newewî ji ayetê Quranê dest pê dike, dibêje, Er-rîcalu qewwamûne alen-nîsâi bîmâ faddalallahu ba'dahum alâ ba'din ve bîmâ enfeqû min emwâlihim fes-sâlihâtu qânitâtun hâfizâtun lil-gaybi bîmâ hafizallah. Dibêje, Er-rîcalu qewwamûne alen-nîsâ. Mêr Em bijî çi diştin îdarecî ne li ser jina yanî reîsê malê mêr e yanî piranî hûl ye piranî hûl ye mesela jin welê hene em bijî hêjana çend mêro çend mêro karin edare bikin yanî karin mesela yanî sewq û îdara wa bikin yanî îşê wa bi rê va bibin yanî Hêjona çend mêro. Lê bêjo mesela lê bi piranî omirê yanî reîsê molê em bijî qaptanê vê gemiya vê keştiya molê mêr e. Er-rîcalu qewwamûne alen-nîsa. Ji bo çi? Çi awantaja mêra heye? Çi ew heye? Bîma faddalallahu ba'dakum ba'dahum ala ba'din. Çimku Xwedê hin ji hewe awantajdarkirin, awantajlîtir kirine. Yanî yanî bêh mesela em bijî çi meziyeta mêra heye? Mêr bi quwet e. Mêr em bijî bi quwet e, mêr çi ye? Mesela ne hesas e. Ne wey jin jinkê narîn e, nazik e, hesas e. Pişke qewîtir e ji ji heyatê re. Hem bedena xwe de qewîtir e û hem bi hisiyatên xwe û bi hisên xwe qewîtir e. Ji ber wî qasê Xwedê hin ji hewe ji hino awantajdartir xwedan awantajtir çêkirine ji bo wî qasê yanî fîzîken, ruhen, eqlen mêr awantaja mêra pêtir heye. Ji bo wî qasê bêhtir ew yanî riyaset heqê wî ye. Piranî hûl ye. Bîma fadallahu ba'dahum ala ba'din ji bo vî ev yek we bîma enfeqû mîn emwalîhim ji bo çi de ew malî diçinin diçin dişixulin xwêh didin xwe diêşînin qezenc dikin edara mala xwe pey tînin çimku yanî em bijîn mesrefa malê ya aborî li destê mêra de ye. Ew jî çi îcab dike? Ew jî wê îcab dike ku reîsê malê mêr be. Ha. Bi wa bîma enfeqû mîn emwalîhîm. Çimku ji malê xwe serf dikin. Li mala xwe ser jina xwe, ser zarokê xwe malê xwe serf dikin. Nexwe mesela hem bila mêr mal serf bike û mêr ew ê di hemî tiştê bike, bila reîs jin be. Ev jî ne tişt li cihê xwe de ye. Piranî hûl ye. Lê belê We ênî carna eksê vê jî derdikeve, carna neweyê vê jî derdikeve. Çawa? Yanî îstisna hene. Mêr karakterê wî zeîf e û. Yanî bedena xwe de zeîf e, jin dişixule, mêr dixwe, can û holî jî heye, hingê ew rol jî yê bê guherîn. Yanî çunku Xwedê girêdayê vê qasê va dike. Bima faddalallahu ba'dahum ala ba'din we bima enfaqu min emwalihim. Nexwe madem hûliye, madem reîs, reîsê malê mêr e, qeptanê gemiya yanî birincî qeptan yanî qeptanê yekemîn yê gemiya malê mêr e, nexwe fessalîhatû qanîtatûn jinên salih, jina baş a qenc Ew e ku îtaya Rabbê xwe dikin û çerçewa daîra îdaya îdara daîra îtaya Rabbê xwe de îtaya mêrê xwe jî dikin. Yanî qeder Xwedê izin dayî bo çerçeweyek meşrû de îtaya mêrê xwe jî dikin. Çimku mesela em bêjî daîrekê de omir hebe lazim e hemî biya wî bikine. Mesela ti omirî lê belê ez wê gura qefayê xwe biçimê weçê ke ew ew daîre bi rêvo naçe. Bijo mol jî weke daîrek ye. Weke em bijî gemîkê hebe, keştîkê hebe, qeptanê wê hebe lazim e ew teyfa û ew yardimcî qeptan hemî biyawî bikine heta ew gemî ne noqî nebe, nexeriqe, biçe bi kî lîmanik, sahîlik bi selamet. Welî. Vêca jina saliha qenc kî ye? Qanîtatun ew e ku îtaat, îtaata mêrê xwe dikin, îtaata Rabbê xwe ewil, piştîngê wê çerçewê de îtaaya mêrê xwe dikin, hafîzatun lil xeybî yanî li xiyaba mêrê xwe de mêrê xwe mêrê wê ne hazir heq û hiqûqê mêrê xwe muhafize dike. Zarokê wî muhafize dike, malê wî muhafize dike, şerefa wî muhafize dike, namîsa wî muhafize dike. Wextê ku mêrê wê ne hazir, bîma hafîzallah. Madem ki Xwedê Ew jin parast ke, bi destê mêr ew jin parast ke, ew jin daye hîmaye kirin ji terafê mêrê wê ve, yanî ew tavsiye li mêrê wê kiriye, yanî ew diçe, dişixule, qezenc dike tîne jin û zarokê wî dixwin. Madem ku Xwedê ev îmkan dane jinkê, nexwe lazim e jin jî muhafiza mêrê xwe bike, hoş mêrê xwe hebe. Xwişk û birayên delal bila vê de bisekine. Me ayeta Quranê xwend, ayetên Quranê xwendin. Em hatî hedîsa ev dersa bê xwe de hez ke. Ew hedîsên vê mijarê de em ê pêşkeşî hewe bikî. Bimînin xêr û xweşiyê de bi xatirê hewe.